25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê ya navnetewî li Enqerê bi civîn, meş û mîtînga hate pîrozkirin. Sevgili kız kardeşlerim. Di gruba Partiya Wekevî û Demokratîk ya Gelan HDP da roja jinê hate bibîrxistin. Hevseroka giştî ya HDP Tülay Hatimoğulları li vê derê aqaftinek kir û li ser kuştina jinan rawestiya. Sadece son 2,5 yılda 1079 kadın Nav 2 sal û nêven davî de 1709 jin ji aliyê meram ve hatine kuştin. Li ber dêsalatiya zilaman û li ber siyaseta dêsalatiya dijmintiye li vê welatî her roj herî yek jin tê kuştin. Li Enqerê jinan dibin baranê da li qada Kurtuluşê dest bi mîtingê kirin û ber bi Kizilayeva meçiyan. Ji aliyê polesan ve bergiriyên firê hatibûn girtin. Hin astengî werin derxistin jî lê dîsa jinan meşa xwe doman û li taxa Sakaryayê mîtingek li darxistin. Kadına karşı şiddetle Sedama çalakiye mej eve ku bila tijin li hemberî tundiya zilaman bedeng nemînin. Dêsalatiya zilaman her çi dibe bila bibe li emel hemberî vî têkoşînê xwe bilind bikin. Li dijî şer, kriz, xizanî û tundiya devleta mêr em bi hev re ne. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Çalakiya jinan li Enqerê dibin baranê da berdewam kir. Jinan li vê derê bi deveciyên xwe ev roj û tundiya ser jinan bi tevahî şermezarî kirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.